Gelê xişk û birayt bisilman her êkiş me divêt em de'wa dînê Xwedê bikin bi hikmet û edalet, bi çê bi hikmet, bi nesîheteka can, bi axiftineka can. Her êkiş me vêt xemxorê dînê Îslamê bitin, xemxorê vî dînî bitin. Heger em de'wa dînê Xwedê Teala nekeyn, meşûle jênîne û meşûle jênîne, hişyar bin uqûba Xwedê Teala dê bi ser me jê te xwarê. Ka çawa ser Eshab û Sebit hatiye xwarê, wî ka yekî me behs kirî. Gelê bisilmana dijminê dînê Xwedê Teala gelek in. Pêlana bo dînê xwe, bo dînê te didanin, bo Îslama te didanin. Wekî berî du sê roje li vê dowekê pîşangehek hatiye vekirin. Ayatê Rebbil Alemînî îstîhza û tirane pê kirin, kire riska gerdenê ser mirova pê çêkirin. Her çend em destxweşiyê li hikûmeta xwe dikin, ev pîşangeh rasen girt, belê ne ya kafî ye. Divêt hikûmetî tosa mît wan piştê bikêşitin, mecalî nedanne wan. Em miletekî bisilman în. 95 sedê ev milete bisilman e. Wellahî bila her kesek gulê bit û pê bihesît. Miletê me dê feqîrî sex û qebîl ket. Miletê me di zilmê sex û qebîl ket. Miletê me dê bê mûçeyî sex û qebîl ket. Dê van nexweşiya xirê qebîl ket. Bes wellahî yek lehza miletê me qebîl naket îhana dînê wan bête kirin. Çimkî bîr û bûçûnit wan in, eqîda wan e. Xuda û pêxember in. Kî wel wekî eng bêne xutbê, eqîda hewe ye, bîr û bûçûnit hewe ye. Ez dua ji Xwedê dikim Xwedê Teala dînê xwe ezîz biketin. Rebbil Alemîn rehmê bi me hemiya betin gelî xişk û bira nemazî çu sayî di nav me de heyn, mirov tu sayî di xirabî, di pîs, mîkrob tu sayî di nav vî miletî heyn, di nav vî miletî de heyn, lema baran nahêtin. Ew rehman me hatiye xarê, em hejî wê rehmê nînin. Belê li ber van tefala û dewara û dewrûbara. Ya Reb tu rehmê bi me hemiya be ya Reb. Tu me hejî rehm û kerema xwe bînî ya Reb. Ya Rebî tu digel tu digel me neke bi guneh di gunehkara ya Reb. Em dua ji Xwedê dikin Xwedê Teala me hejî rehm û kerema xwe bibînitin.